Belê, li ser vê helmeta ku çalakvanên Sûrî ragihandine, ew jî bi hezaran penaberên Sûriyên ku li Tirkiyeyê dimînin beşdarî di vê karwana bi navê Ennûr kirine ta ku xwe bigihînin welatekî ji welatên Ewropayê. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ehmed Sîno endamê yan jî serkirde di Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî de bikin. Birêz Ehmed hevdema te baş be. Di destpêkê de em ê behsa nêzîkbûna ku di navbera rejîma Esed û Tirkiyê de tê kirin dest pê bikin. Çi şiroveyek ji vê nêzîkbûnê re heye di destpêkê de? Serçava. Û ji karmendê were kefilê li me guhdarî dike. Gelekî bi xêr. Serçava. Bi rastî xwişka Delal dewlet Berjewendiyê wan ne wekî me, wekî ehzabanê, wekî ew mesalihê wan, berjewendiyê wan, eleqatê wan qut nabin. Yanî ez bawer im rojekê ji roja eleqatê dewleta Tirk û nîzam belkî carna di mistewayekî mueyen de kêm dibe, zeîf dibe lê di hala îstixbaratî de ev tu carî qut nebûye. Heta weke vê lehzê jî qut nabe û xasen dewlet li ser sînorê hev in bi sedê kîlometra di orta wan de yî mesalihê wan ew ê wan ne min got carna girêdayî bi hinek nakokiyê wan xîlafatê wan lê eleqet qut nebûne. Bi me ev ev tişta vê dawiyê çêbû û tesrîhatê ku Tirka û ev teqarib ez bi rengekî dil ez lê dinerim. Ez dibêjim bêtir resailên Ji kesê ê dorê re, ji mujtema dûr re, ji tehalif re dixûtat in. Dewlet dixûtata ye kir resaila didin. Yanî bi me nîzamê Sûrî ez dibêjim tu quwet îro nikare wê tehîl bike. Heqîqeten mane Cem'a Erebî jî di muhawelat bi vî şiklî berî fetrekê çêbû ino ev nîzam belkî vegere camê lakin dewletê ê xwedî xwedî rol Xasem Siûdî û Misrê qebûl nekirin û li ser wî esasî jî daweyê Camea Erebî jî wê nebe. Eva anha jî ev teqariba wan û Tirka ne min got carna kêm du zêde dibe lê îro ev nîzam kesek nikare wî tehîl bike ji ber heqîqeten tiştê ku vî nîzamî di miletê xwe dike. Li ser metirsiyên vê nêzîkbûnê li ser gelê Sûriyê û şoreşa ku li dijî rejîm şoreş kiriye, Gel gelê Sûriyê ku ev 11 sal şoreşê li dijî rejîma Esed dike. Ev nêzîkbûn heta çi radeyekê metirsiyê li ser gelê Sûriyê dirust dike? Ê min bi me ne min got nerîna min ez wilo nerîna xwe didim ez dibêjim wê nebe û û muarada Sûrî em îstîhanê pê nekin muaradakê miletek pê re ye miletekî zulm û û xerabî gelkî ji vî nîzamî diyê. Quwak mewcûd e li ser erdê di îtîlafa îtîlafa quwa li thewra wel muarada ne ne navekî wilo sibikê alemek alemek pêr heye milet pêr heye ez dibêjim heta Tirk jî belkî wek malûmata ew dîtin û ew teminandin tiştekî bi vî şiklî wê çê nebe di ser îrada miletê Sûrî wê ferdî ser wî bibe ev nîzam ev nîzamê faqid şerî ye. Ez ebeden ez ne nebitirsim, ez dibêjim wê nebe û xaseten mane Amerîkan li mintîqa me mewcûd e, xasen mintîqa me deverek yanî tê hesêb nifûz li Amerîkî heta ku Amerîkan lempa kesk vê nexê û bi min îro Amerîkan ne di wî warî de yî. Fe ev teqarib ne min got resail in. Yanî ev jî resail e du ew jî resail e di bi min wê li ser erdê tiştekî wê tune be. Baş. Birêz eger em li ser karwana ku çalakvanên Sûrî li ser torên civakî ragihandine, bi nerîna te ev karwana ku li Tirkiyê tê amadekirin ku bi hezaran welatiyên Sûrî wê berê xwe bidine welatên Ewropa, gelo peywendiya wê bi vê nêzîkbûnê heye ya na? Xwişka Delal, ez vê jî ez vê jî wilo wek nerîna me ev jî resail e. Tirk dewletek karib gelek hawa bişixule, gelek muesesatê wê di nahiya stratîc û ew di wê anha jê jê ne aciz ê. Lê ev bêtir munezematê hiqûqî û ê însanî û hinek dewlet ew alîkariya vê dikin, ew jî dextekê li ser mujtemaê diwelî. Ino ya exî ya vê xelkê qebûl bikin bi şiklekî alem xasen edetê wan li Tirkiyê û hinek meşakil û ew gelek li Tirkiyê ew meşakil jî çêbûn û edet jî mezin bûye. Tirk jî bi awakî dextek ino ya wan li cem xwe qebûl bikin ya jî li welatê wan. Yanî tu dibînî peywendî di navbera em bêjin nêzîkbûna di navbera rejîm û Tirkiyê de û ev karwana penaberan heye. Ez ez dibêjim her du cî jî resail in. Her du cî jî resail in ji mujtema duwelî re ino ya vê xelkê qebûl bike li cem xwe û penaberiyê û lücûê bi wan din ya jî welatê wan bes e. Yanî wek ez ma Sûrî ev 11 sal yanî bi rastî nema nema tê qebûlkirin heta ne nahiya însanî û ne nahiya siyasî û ew ev jî dexteke bi tîcahê ino ya xî di welatê wan hilûla dînin. Yanî vê xelkê bes e. Li Tirkiyeyê tu zanî penaber ededê wan gelkî mezin bûye û vê fetra dawiyê û muarada muarada Tirkî jî vê vî mewzûî îstiglal dike û hinek meşakil jî fe bi şekil ew bi axer ew jî dikeve wê warê û dixotatin bi tîcahê hilûlê bê dîtin. Belê. Birêz Tirkiye di dema niha de çawa doseya penaberên Sûriyên ku li Tirkiye dimînin bi kar tîne. Ji xwe gelek dibêjin niha Tirkiye dibîne penaberên ku li cem wê ne wekû kertek fişarê li dijî civaka navdewletî bi kar tîne. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Wala tu mana Emrê emrê van penaberê me yê li Tirkî ne rok û ne dudoy û ne yanî em mida dirêj çêbûyê. Yanî ji destpêka şoreş û heta wek ana penaber li wir hene û ekîd hinek wê meşakil jî hebin û hinek û Tirkî jî wek dewletek xwedî muesesat wê îstîfade bike bi çi şiklî pelkê cem wê hebe wexta ku jêr lazim dibû îstixdam bike. Lê heqîqeten Yanî erdê xwe jî vekir û alemek li wir yo jiyana xwe dike. Ez nabê meşakil li vir li derê hanê wê ekîd hebin. Lê bi şeklek am yanî miletê pir pireya miletê Sûrî li Tirkî bi cî bûn û kar dikin û hinek ew dikin lê lê Tirkî jî bi vê nuqtê xuta jêr lazim dibe bi şekil ew bî axir dide li aliyê mujtema duwelî be li aliyê tehaluf be li ew be dibe mişkilakê bi hacetê hilûlayê ew jî îstixdam dike. Fe ne min got dewlet in, mesalihê wan, stratejîya wan, tektîkatê wan muxtelif in ji yê me re. Zanin lehza ku tiştek ji wan re lazim bibe, lehza ku bixwazin mewdûekî karin karin wî mewdûî biherikînin. Bi nerîna te birêz Ehmed, penaberiya welatên Sûrî bi giştî bo welatên Ewropayê gelo tu metirsiyê li ser hevkêşa çareserkirina krîza Sûriyê dirust dike ya na? Ê ma bi taybet wilo yê ma ta ku miletek erdek bê bê milet bimîne ji xwe ji xwe wê wê ekîd ew ê çêbibe wê texyîr çêbibe wê ew çêbibe lê bi me eva eva anha gi tê kirin ew dextekê li ser mujtema duwelî munezematê hiqûqî ew pê rabûne ino dibê ev xelkaya yanî bi cî bibe ya jî hilûla ji wan re bibîne li welatê wan. Fe warid têkev îtarê ino dextek li ser mujtema duwelî bi tîcahê hilûl bên dîtin. Ême ez wilo dibînim. Ez dibînim bi tîcahê hilûl bên dîtin di welatê. Yanî wek di Sûrî de ev penaberî û ev ev ana ev riya vebûye û ev ev alema gitkê here bi tîcahê ino ya wan ya li wir mişkila wan hel kin ya jî li welatê wan vê mişkilê hel kin ji bo xwe vegerin ser xaka xwe. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Ehmed Sîno, serkirde di Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî tîro mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikin.